Maye qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê topê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Din iman û paliman her niştiman Din iman û paliman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Va bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Kurdistaniyan Komara Kurdistanê sembol e û ne jî bîrhatin e. Komara Kurdistanê erkek daniye ser milên me. Yan divêt em wê erkê cêbecê bikin yan jî divê ji bo hemîşe em ji nav biçin. Ew erke jî serxwebûna Kurdistanê û serxistina vîna netewa Kurd e li ser çar dewletên dagîrker û terorist yên Iraq, Îran, Sûriye û Tirkiye de. Bila cejna Komara Kurdistanê li hemû Kurdistaniyan pîroz be. Belê, temaşevanên hêja êvar baş. Wek çalakvana me ya hêja jî anî ziman, îro roj 75 saliya salvegera Komara Mehabadiya. Silav li giyanê pekrewanên qada Çarçirabê û em hêvîdar in ked û xebata wan jî neçê vala û pûç. Temaşevanên hêja îşev li gel me du mêvanên qedir buha hene. Birêz nivîskarê me Merazî Cemal û herwiha xwişka me ya çalakvan Bêman Lênêva. Bi navê xwe û herwiha bi navê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ji we re dibêjin hûn bi xêr û serçavan hatin. Gelek spas. Her bijîn. Zor spas. Ez ê destpêkê temaşevanên hêja hinekî bi kurteyî li ser jiyana wan rawestim û her wiha di şevbûyerkê de jî em ê pir mijaran zelal bikin jiyana wan de. Mamosta Merazî Cemal em ê ji wî dest pê bikin, nivîskar, rojnamevan û helbestvan. Cêgirê rojnameya Rêya Taze û herwiha endamê Yekîtiya Nivîskarên Ermenistanê û endamên Yekîtiya Pena Kurdî. Di sala 1945 de li gundê Rêya Tazeyê ku girêdayî bi bal Elegezê ve hatiye dunê. Mamosta Maraz kedek pîroz kiriye, gelek pirtûkên wî hene û herwiha gelek werger jî kiriye. Gelek helbestên wî jî cihê xwe girtine di pirtûkên werger rendinê de yên perwerdekirinê û herwiha jî gelek helbestên wî bûne stran. Duyemîn mêvan çalakvana me hêja Vêman Lênêva. Vêman digel ku temaşevanên hêja her û her wek keçek Kurdistanî xwe tê naskirin. Lê îro ez ê ji temaşevana re bibêjim Vêman keçek Dihokî ye. Li Dihokê hatiye dinê Herêma Kurdistanê 13 saliya xwe de ew malbata xwe koçî Ewropa bûne û bi taybet li li welatê Nerwîcê bi cî bûne û ev 20 sale jî vêna Vêman Xan di wê derkê tev malbata xwe dimînê. Vêman herwiha xwendina xwe ya bilind jî li wir qedandiye û îro roj mamosteyiyê dike di zimanê Nerwîcî de û herwiha zimanên Kurdî de jî. Bi rastî Vêman keçek çalakvan e, keçek bi sedan îro heger em nebêjin bi hezaran kesin şopînerên wê hene. Tevayî têkilî têkilî ziman, wêje, dîrok û çanda Kurdî dibe û herwiha li ser rûpelê xwe parve dike û Vêman bûye stêrkek di medya civakî de. Em gelek kêfxweş in bi we cardî hûn xêr û serçavan hatin. Em ê ji mamosta Merazî Cemal dest pê bikin. Mamosta di hezar sala 1928 de sihîde hûn ji Badînanê Badînanê neçar man koçberî Qudisê bûn. Qudise jî wê demê mala Êzidiya li wir bû we xwe li wan girtibû. Rewşek aramî wesa we derbas kiribû li wê derkê lê mixabin mixabin ew ê na jî dom nekiribû hûn cardî rastî kompaniyên koçberiyê hatibûn. Dica em ê hinekî we vegerînin bi paş de ewan bav û kalan Di wara wan bûyer û serpêhat çi ji we re digotin bê zehmetî? Ferman. Zor spas. Çawa we got sala 1827 ango nêzîkî 200 sale kal bavê min Hatine Ermenistana îroyîn. Wî wadeyî ev Ermenistan nîbîye bin împêratoriya hukmê împêratoriya Rûsa de bîye. Lê çawa kal bavê me digot hinek evên bi Kuştinê, lêdanê, talanê revîne tişkî îsa tune bîye. Eşîra me ku hatiye Gotina gotiya ji bedînaniyê hatiye. Ji bedînaniyê hatine weke 60 salî zêde Mûşê mane, paşê hatine herêma Qersê, ji Qersê gundê Beyremkomê de cîwar dibe. Axayê wan wextê tên Kurdê me Birayê misilman bûne, baş wana qebûl dikin, helbet zanibûn jî ku êzdî ne. Vira dibînin ev dîrokeke dûr û dirêj e ez bêjim. Gotina wana wextê tên mentîqa Dîgorê gundê Beyremkomê gele hêsîrî belengaziyê de bûne. Axayê wan wî wextî du Elî Axa hene. Elî Axa Kîrdî ye yê wê dawê lê ew Elî Axayê misilman bûye. Bangî êl eşîrê Bibhûre li vir ew Elî Axayê yê ji we re demê We koçber kirî ew jî nakokiyê me Kurda mixabin yanî demê gotî heger hûn ji xweşiyê herin hûn bi ser nexweşiyê ve bibin heger hûn ji nexweşiyê herin hûn bi ser xweşiyê ve bibin. Erê ez kurtayî bêjim vira nakokî çê nabin. Her eşîra me bi xwe derbasî vî alî ava Arpeçeyê dibe. Lê heta ku Swêd çênebûbû jî çûyîn hatin hebûne. Biratiya wan, dostaniya wan hev re hebûye. Serok eşîrê me vî wextî serdarê Eşo bûye jê re digotin. Digotin serdar axa lê xwe xwe ne axa bûye merîkî aqil yanê merîkî baş bûye û Elî axa jî gelek qedrê wî girtiye. Hema wextê tên tên gundê Qundesazê cîwar dibin, berî me dîsa Kurdê ola xwe de Êzidî Qundesazê de hebûne, malê pîra bûne. Xwe wana digirin tên vira û vira sê gund tên avakirin. Yek gundê min niha jê re dibin Riya Teze Qundesaz, Qundesaza Kevnare ye. Yek gundê Qurrimxwazê ye, yek jî gundê Çoban Gelmezê ye. Ewa gundê Belî ye. Eşîra me Belî bûne, em Belî bûne. A bi vî teherî tên gundê Qudesazê de cîwar dibin, heya sînor têne girtin, êdî çûyîn hatina wan Kurdistanê nabe. Şoreşa Oktoberê dibe sala 17, sala bîstî jî di Ermenistanê dibe eva ça dibên pergala sosyalîzmê tê danîn. Li vir dijîn. Wî teherî bûye. Me kurtayî got ev dîrokeke dûr û dirêj e bêjim. Belê. Sala sala 1920 dema dibe pergala sosyalîzmê ewa xwandî nava Kurda de tune bûne. Qerara dewletê tê kirin Partiya Komûnîst wekî hemû netewên kêmjimar bi zimanê dayikê bixwînin, dibistana vedikin û dibistana wan gunda de giştî vedikin bo name Kurda. Bi zimanê kurdî. Bi zimanê kurdî lê wekî ku tîpê kurdî tune bûne, elîfba tune bûye, vira ermenîk jê re digotin Lazo, Hakoptêr Qazaryan. Eva elîfbekî Amade dike, navê Elîfbê datîne Şems, bona zarê Kurda, bi taybetî Kurdê Êzdî. Hemû dibistanê gundê Kurda de bi vê Elîfbayê derbas dibin. Û hêdî hêdî merivê xwendî pêş de tên. Eva berdewam dibe heta sala 29. Sala 29 Bi însiyatîva rahmetiyê Ereb Şamîlov û Îsahak Maragulov ku Îsahak Maragulov bi eslê xwe de Aşûr bû lê Kurdistanê nava Kurda de mezin bûbû. Evî Kurdîke baş zanibûye tevî Ereb Bêşemo, Ereb Şamîlov alfabeta Latînî amade dikin. Sala 28 edî alfabeta 1928 alfabeta Latînî edî amade bûye. Û sala 1930 edî ez bêjim ev dibistan edî derbasî elîfa Latînî dibin edî pêya Ereb Şamîlo. Belê, em ê bên ser wê mijarê jî. Ez ê bal bi çalakvana me hêja Peyman Lênîva biçim. Hûn bal mîdya civakî ve çûn û wek me anî ziman jî bi sedan eger em nebêjin bi hezaran kes we dişopînin. Gelo hûn bal bor ve çûn ji ber ku Kurd yanî ji xwendinê hez nakin? Belê, fermo. Belê, gelek spas destpêkê silavên Kurdistanê ji bo we û temaşevana û bi xêrhatina mamosta xwe yê hêja Mirazê Cemal dikim. Mamoste Reşîd eger tu derfetê bidiye min ez dê hinek xalên taybet ser mijara torên civakî û Kurdan bibêjim. Kurd giştî ça torên civakî bi kar tînin. Destpêkê dixwazim bibêjim ku çalakbûna min di torên civakî de tiştekî nû ye. Dema ez xwendekar bûm em pir çalak bûn ser mijara Kurd û Kurdistanê li Norwêcê. Çendîn salan jî berpirsa Yekîtiya Xwendekarên Kurdistanê bûm li Zanîngeha Bergen li Norwêcê. Li wir me çalakiyên siyasî, çandî, perwerdeyî û civakî encam dan. Her wisa piştgiriya penaberê. Bi dehan xwendekarên ji her aliyekî Kurdistanê endam bûn. Me Kurdistaneke biçûk ava kiribû ku hîç ciyawazî di navbera bajarên Kurdistanê yan jî zaravayê Kurdî de nebû. Yan jî yek ez ji vê perçê yan jî ji perçeya din ya Kurdistanê me. Me hemûyan xwe weke Kurdistanî didît, weke Kurdistanî xizmet dikir. Lê dema zanîngeh bi dawî bû, min bajarê xwe guhert. Dema min cih guhert, rewşa çalakiyên me jî hatine guhertin. Piştre min dît ku torên civakî ciheke giring e ji bo ku mirov bikare peyama xwe bigihîne. Ji bo min giring bû peyama xwe bi zimanê kurdî bigihînim. Ji ber ku pirsa li ser dirawestim û ji bo min giring e pirsa Kurdistanî ye. Û destpêkê divê ez vê peyamê bigihînim ber destê miletê xwe bi zimanê kurdî. Torên civakî weke hûn jî dizanin îro ji aliyê hemû dinyayê û ji aliyê milyonan Kurdan ve dihête bikaranîn. Ez bawer im me hemûyan hevdu bi rêya torên civakî nas kiriye. Ev e jî aliyekî gelek giring e ku Kurdên ji ber sînordarkirina dagirkeran tu car hevdu nedîtbûn, bi hev re naxivîbûn lê îro bi rêya torên civakî peywendî çêkirine. Mamoste mirov bi rastî jî îro di di teknolojiya îro de mirov dikare şoreşa di torên civakî de encam bide. Taybet ji bo neteweke dagîrkirî weke Kurdan dikarin pir çalakane pirsa Kurdistan bidine nasandin hem navxweyî hem jî cîhanî. Ev e armanca min ya bikaranîna torên civakî bû. Lê mixabin ez dixwazim hinekî partiyên siyasî rêxistinên me yên siyasî îro rexne bikim. Mixabin partiyên siyasî yên Kurdî pir xirab torên civakî bi kar tanîn û ev yek bandoreke xirab ser civaka Kurdî bi giştî kiriye. Partiyên siyasî yên Kurd mixabin êdî çi bêjim ji berjewendiyên neteweyî dûr ketine û di torên civakî de em dibînin leşkerek mezin ava kirine û perwerde kirine ku bi dijî hevdu bi kar bînin. Karê wan tenê bûye dijminatî û êrişkirin û şikestina hevdu. Wekî tu dibînî di van torên civakî de leşkerekî wisa mezin hate çêkirin bi rêya ropelên cuda cuda yan jî nav û ropelên sexte êrişî hevdu dikin, hevdu tometbar dikin bi peyvên weke xiyanetkar, cehiş, welatfiroş û gelek tiştê din bêyî ku ew bi xwe jî naveroka van peyva bizanin. Mamoste em îro di sala 2021 an de dijîn. Dinya berev çêkirina robota û firokeyên bê firokevan diçin, xwe pêş dixin. Hîn em êrişî hevdu dikin, hîn em ji hev hez nakin, rêz li hev nagirin. Ji cihê ku partiyên Kurd miletê me yê dagirkirî yê yê bindest çavên wan vekin da ku xwe nas bikin, dinya xwe nas bikin, nasnameya xwe nas bikin yan jî fêrî rexnegirtinê bikin, rexneyên avaker, belê fêrî kerb û kîn û dijminatiyê dikin dijî hevdu. Mixabin rewşa torên civakî ya min gelek îro. Ez jî bi we re dibêjim mixabin ew jî xelek em ê li ser bisekinin bi taybet cihê mixabinî ye bi rastî. Ez jî gel we me mamosta Merazê Cemal. Kam werin li ser rojnameya Rêya Taze. Rojname ber bi 91 yekemîn sala xwe diçe, bi 91 sala berdewam dikî weşana wê. Û wek em dizanin hûn cêgirê wê yê redaktorê wê ê rojnamê ne, nêzîk 23 sal e. Rojname jî 91 sala berdewam dike. Hûn û Tîtalî Kerem niha bi hev re berdewam dikin. Ka em werin li ser wê, we çawa dest pê kir, we çawa çi zehmetî, hinek pirsgirêk û nakû ew zehmetî jî we gelek astengî dîtin. Ka em werin li wê, berî wê berî wê ne jî em dixwazin ji temaşevanan re bibêjin zimanê Kurdî, zimanê Kurdî yê ku li Kurdistana Sor destpêkê bi tîpên bi tîpên Ermenî we dest pê kir li wê derkê paşî çend sala bûn tîpê latînî herwiha li ser wê jî em dixwazin ser wê mijarê jî hinekî biaxivin fermo kin. Tu peywendiyê Rojnama Roja Teze Kurdistana Sor re tune bûye. Kurdistana Sor ev navbera Ermenistanê û Azerbaycan de ne. Lê Rojnama Roja Teze ev organa dewletê bûye sala 1930 25 Adarê weşanê xwe dest pê dike. Wî terîbiye. Meha Adarê de, 25 meha Adarê belê. Riya Teze sê dema re derbas bûye, sê etapa re. Etapa pêşin ji sala 1930 heta 38 bûye. Piştî wê Tê dadanê. Dewlet dadide bi vê weteyê yanî vê elfebîtê bê guhestin lê sa nîbîye ev pirsê siyasî bûne. Heta sala 1955 55 dîsa weşanê xwe berdewam dike. Ez ê na hûrgilî ser wê bêjim. Piştî vê jî dî wextê Sowêt tê rixandin heta roja îro ne. Yanê sê etap in. Etapa ewil ev bû wekî ku hemberî erf edetêke Derbarê xebatkara de, derbarê çanda kurdî de tiştê wisa hatine veşandin. Redaktorê pêşî yê rojnama Riya Teze bi eslê xwe de ermenî bû. Rehmetiyê Hiraçya Koçar yê ku Kurdistanê hatibû dinyayê, Bakurê Kurdistanê. Nava zarokê Kurd de mezin bûbû, Kurdîke baş zanibû û gereke bê gotinê wekî ku wî wî zemanî aqas dibistan tune bûne belkî medrese jî kêm bûne, Kurd xwendî tune bûn. Kurd xwendî tune lê eva kilîsa Ermeniya de yan dêra Ermeniya de xwendina xwe Ermenî jî demam kiribû lê Kurdîke gele baş zanibû. Min Hiraçiya Koçarê Remetê dîtibû. Min carekî lê dît, carekî duda lê dît ez hingê ciwan bûm. Evî xebateke mezin kir rojnamê de. Gelek rewşenbîr merivê xwendî yê Kurd dora xwe civand yanê Riya Teze jî bû hedefxana Rewşenbîra, amadekirina rewşenbîra weke zankokekî bû. Tune ye na rewşenbîrekî Kurd yê Ermenîstanê wekî riya wî riya teze re derbas nebûye, tê de kar nekiriye, tê de nexebitiye û Xêncî wî, xêncî Hiraçiya Koçar gavê navê wî bîron çû. Yekî din jî dîsa Ermenî Harûçûn Mikirçiyan bibirînin. Harûçûn Mikirçiyan ev jî Kurdekê Kurdîke baş zanibûye. Evana Yanî rojnamevanê amadekirî bûn, zor xwendî bûn û redaktoriya Riya Teze dikirin. Harûtûn Mikirçiyan weke hevserok bû tevî Hiraçiya Koçar. Û desa çawa min got salê şehîdadî dest pê kirin, hemberî erf edetê kevn dinivîsîn, Derbarê pêşketina gundê Kurda de yê Ermenistanê, Riya Teze tenê Ermenistanê de nedihate belavkirin. Diçû Nexcêwanê, Gurcistanê, hila bêjim welatê dereke jî. Lê wî zemanî jî gelek Çavê Tirka ser dadana riya teze bûye. Vira gelek ewa da nivîsare wekî dewleta Tirka nexwestiye wekî ku rojname Kurdî Ermenistanê de bê hevkirin. Binêre ev dewletek ev dewletek. Lê dîsa tu tiştekî başiyê rojnama Riya Teze re nexwestine. Sala 1932 de bi destê Hacî Cindî Remetî çend hejmarê rojnama Riya Teze Celalêt Bedirxan re dişîne û çend kitêbê wekî Ermenîstanê de hatibûne weşandin. Celalêt Bedirxan hejmara Hewarê de ya hejmara 80 bi navê Herekol Ezîzan ew ê meqaleyekî dinivîse. Divê van roja me ji Ermenistanê rojnama Riya Teze stand. Divê tevî vî Riya Teze çend pirtûk divê bîna bayê Zozanê Elegezê Kaniyê avê sar Zozanê Elegezê lê dihat bi kurmancî kefa qij Ev rojname Ermenistanê de tê weşandin. Ha bi vê yekê jî wextê jînenegariya Heciyê Cindî rehmetî dixwînî vira Heciyê Cindî salekî davêjine zîndanê. Hema wate ev ye wekî ku peywendiyê xwe ça tevî Mîr Celalêt Bedirxan daye çêkirin. Eva min wextê pirtûka Hacî Cindî tevî keça wî me amade dikir, vira de ber çavê xwe re min derbas dikir, wekî ku ewa Hacî Cindî bo vê yekê salekî dikeve zîndanê wekî peywendiyê xwe tev Celalêt Bedirxan dike. Piştî vê piştî çar sala Cerdoyê Gêncoyê Remetî dibe redaktorê sereke, berpirsyarê Riya Tezeyê sereke Cerdoyê Gênco dibe. Çima Cerdoyê Gênco dibe? Wî zemanî De Haciyê Cindî hebûye, Emînê Evdalî Rahmetî hebûye, Ereb Şamîlov hebûye, êdî rewşenbîriya Kurda hazir hebûye. Tê xuyanê wekî ku Cerdoyê Gêco yê Lapî amedekirî bûye ya lê warê xwendinê de ewa sûbayê eskerî bûye û tînin Rojnama Riya Teze de kar dike. Dibe redaktorê saleke. Cerdoyê Gênco heta sala 1938 redaktoriya Riya Teze dike. Edî ev hêtaba hevil da Riya Teze tê dadan. Tê dadan Cerdoyê Gênco jî Wî zemanî Elegezê, Elegez weke nahiyeke Kurda bûye, tiyatra Kurda ya dewletê hebûye Elegezê de. Kîjan 10 sala, 10 sala heyî navê hebûye Elegezê de û navekî mezin qazanc dike temamiya seranserê Sovyetê de. Lîstikvanê Kurd Gundî, cotar, karker bûne. Nava salekî de ewana dibine artîstê profesyonal û gela spektakla nîşan didin. Aha ça evên destana Memizîn, Kerre Kulkê Silêman, Xeca Zerî, Siyabendê Silîvî, Keça Mîrekê û gelekî din. Rejîsor Çolak Nîkoxosyan bûye, eva Ermenî bûye, rejîsorekî zor û heta wê dawiyê jî sikê çev radyoya Kurdî ya beşa radyoya Ermenistanê ya beşa Kurdî de kar kiriye. A bibî terî hinek ez ji evê hatim min naverokê ber bi tiyatro vê çûm. Lê ez bona Riya Teze bêjim, êdî Riya Teze tê dadane heta sala 1955. Belê. Heta sala 1955 êdî wê devrê bi tîpê Kîrîlî yê Rûsî. Wî wextî pêşê sala sî bi tîpê Latînî. Min got wekî ku Ereb Şamîlo wî Sahak Mara Gulove ev alfabet hazir kiribûn. Lê vê carê êdî bi tîpê Kîrîlî. Ew wî wextî em zarok bûn. Deng bela bû nav hemû Gundê Kurda ku rojnama Riya Teze vê weşanê xwe dîsa berdewam ke. Tê bîra min em ça çûne pêşiya yê poştê tîne, em şa dibûn, me nikaribû bixwenda, zarok bûn, wî wextê ez deh salî bûm, ne deh salî bûm. Îjo me ra digirte xwe rojname vêna dinêrî rastî Gelek hebû. Gelek balkêş bû. Rojname hemû malê Kurda de belav dibû. Tune bû malek esa kolxoz, sovxoza hema maşê wan lê digirt û rojname her dera rojname Riya Teze belav bû. Belê, dest û hestên we sax bin. Kerek pîroz bû, kerek pîroz bû û silav û rêz bi navê xwe û herwiha bi navê we jî çi kesên ge ji me re dinivîsînin û em pir şenaz in, pir kêfxweş in ge piraniyên xelkey xelkên me îro bi zimanên kurdî dinivîsin. Ew cihê kêfxweşî ye gel me. Min ê ez ewek min xwend ser rûpelê te mamosta Meraz Cihê xemgîniyê bû. Mamosta Meraz tu gel me yî? Kereke bîne. Deng deng qut bû dîsa hat. Belê belê min ê pirsek herweha girêdayî bi bi rojnameya Rêya Teze min li ser rûpelê te xwenda nûçeyek wisa xemgînî bû te got ji bo pirsgirêkên fînansê yanî madî hinekî em neçarin ge bi dawî bikin piştî 91 saliya berdewamiya wê. Xwişka vê men pirs ji kekê meraz re ye nizam eger pirsgirêkin gel te hebin. Belê. Belê. Fermo ke mamosta Meraz. Deng nehat. Mamosta Meraz. Çawa? Min got min li ser rûpelê te xwend nûçeyek wisa Erê belê pirsgirêk vê daviyê çêbû. Dema komûnîst da Partiya Komûnîst min eva negot riya teze ya dewletê bû. Organa yanê rojnema Partiya Komûnîst bû ya parlamentoyê bû. Û ya dewletê bû û dewletê rind fînans dikir, her tişt dikir bo wan. Lê wextê Sowêt hate rixandin, edî riya teze bêxweyî ma. Ez bêjim, edî wî wextî de ez rehmetî Amerîkê Serdar Rizganê Cango, Girîşayê Memê em dixebitîn, me maş nestandiye, me sala maş nedistan, hema bi ruhekî welatparêziyê em diketine gunda, me hene pere dikete dest me ew î têra têrê nedikir. Me çi rasa dikir? Yalîkî da ez bêjim wextê Sowêt hate rixandin Ermenistanê şovînîzm dest pê bû. Şovînîzm ya dî pey riya teze ketin. Em jî ketibûne orta ha çar dîwara da. Me nizanbû em çi bikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê eger me wextê bona PKK wî wextî de salê nodî hûn zanin şerekî giran Bakur de berdewam dibû me jî ev nûçe dida. Yanê jî me bona evên PDK bida ev partiyê me Kurda bike. Evana dî dihatine ev dikirin dilê xwe dikirin. Ne PKK ya li me dikir ne jî hikûmeta herêmê ya li me ya em bêxweyî mabûn. Ew î curey bûbû. Mixabin belê. Belê. Dest xweş. Em ê bel bi Vêmenxen biçin. Vêmenxen întegrasyon destpêka asîmîlasyonê ye. Kesin wesa dibêjin. Gelo em wek Kurd em çawa karin balansekî yanî balansekî peyda bikin di navbera întegrasyonê de û di navbera parastina taybetmendiya xwe nasnama xwe wek Kurd. Tu wek xanimek çalakvan tu çi dibêjî di vê mijarê de? Fermo. Ez. Divê ya xuşka lî Ne ne pirs ji bo xuşka vê me ne. Belê. Kerem ke kerem ke min dilê min re dibî. Belê dest xweş. Di mijara entegrasyonê de bi rastî ez xwe li gel wê nêrînê nînim yên ku dibêjin entegrasyon yan jî xweguncandin di nav civakên diaspora de dibe encama asîmîlasyonê. Entegrasyona min dîtî di nav civakên Ewropî de ev e ku tu xwe fêrî zimanê wî welatî bikî. Bi taybet ez vê ji bo Kurda dibêjim. Bi rêya perwerdeya ziman tu êdî yasayên wî welatî têdigihî. Tu civaka wî welatî têdigihî. Tu êdî dikarî danûstandinê bikî. Êdî tu dikarî bikevî li nav jiyana kar de. Di aboriya xwe de ser serbixwe bî. Tu êdî dikarî xwendina bilind bikî li zanîngehê. Ya herî giring ev welatên henê derfetê didine te hem bi zimanê dayika xwe di nav civakê de perwerde werbigirî hem jî ji te daxwaz dike bi zimanê dayikê di mala xwe de biaxive. Û ya herî giring tu xwe nas dikî, nasnama xwe ya nîştimanî û neteweyî nas dikî. Min bi xwe ez min nasnama xwe ya neteweyî, çandî, nîştîmanî û dîroka xwe, hebûna xwe li diasporayê baştir nas kir û pêş xist. Yên ku xwe guncandinê weke metirsiya asîmîlasyonê dibînin, bi taybet ev gotinê he bi rastî min min ji ereban bihîstine. Ereb di nav civakê de taybet jî ev erebên nû ji Sûriyê wan welatan hatine, naxwazin kar bikin. Li mala xwe roniştine û dirav ji sosyalê distînin, naxwazin fêrî ziman bibin, naxwazin da zarokên xwe fêrî dinyadariyê bikin. Dibêjin divê em nekevin nav civakên van gawira de. Madem hûn van civaka weke civakên gawira dibînin fermo 22 dewletên Ereba hene û bi dehan dewletên misilmanan hene berê xwe bidine welatên ne gawira de hûn asîmîle nebin. Lê ya herî giring ev e divê Kurd bi rastî jî xwe ji van mileta dûr bikin yên ku entegrasyonê weke metirsî dibînin. Lê Kurd ez bawerim bi giştî di vê mijarê de xwe pêş xistîne. Yenî zû dikevine nav civakên diasporayê de yên Ewropî bi giştî xwe fêrî zimanê dikin, dikevine nav jiyana kar de, em bêjin aboriyê de serbixwe dibin, dest bi xwendinên bilind dikin. Heya radekî Kurdan xwe pêş xistiye bi rastî di nav civakên diasporayê de, lê ez tu carî entegrasyonê xwe guncandinê weke asîmîlasyonê nabînim bi rastî. Belê dest xweş mamoste Meraz em ê balboa ve bên we destpêkê yanî min nivîsandin demê we dest pê kir berhemê wan bi zimanê Kurdî bûn û herwiha bi Ermenî jî bû bi her du zimana dinivîsand pirtûkên we jî hene herwiha we werger jî dikir pirtûkên we yên dawî yanî Kesk û Sor Bihara Taze û herwiha gelek werger jî we kiriye. Ji wan pirtûkên we wergerandî jî xebera dosta. Xebera dosta ya wezîrê Aşo û naverok jî ya ku li ser wan Kurdên me yên Êzidî yê ku digotin em ne Kurd in. û li ser wê jî xebat kir. Ez ne şaş bim nêzîk 1000 rûpel ye. Belê. Belê. Bê zehmetî em karibin hinekî li ser wan berhemên we rawestin û herwiha werger jî ew tiştên we wergerandî jî. Belê wergerê min gelek in. Bi taybetî Ji zimanê ermenî min welgerandiye kurdî û bilî wê gele pirtûk yê bi tîpê kirîlî min kirine latînî. Ev berhemên nivîskarê me ne. Ça te got xebera dosta wê dawiyê ya kek Wezîrê Remedî min ya wî jî Ev kiriye û gelek pirtûka Simoyê Şemo me amade kiriye ya Amedê Gogê dîsa bi herfê kirîlî nayê ewa Diyarbekirê Weşanxana Lîs daye gere van ewa çar pirtûk min şandin evra ewana gere wê derê bêne weşandin. Erê ev walgerê min gelek gelek in. Okey ez nikarim hesab kim bêjim. Lê ewa da vira tev got bakî ya bahara teze bahara teze ev Almana xwe salane bû. Vira derdiket her hejmareke vê da her. Yekê de nêzîkî 50 40 helbestê min derketine. Ewa Bahara Teze biçe ava. Bahara Teze. Ewa Bahara Teze ewa Almanaxa Gurcî Gurcî ye. 40 helbestê min tê de çûne. Ewa jî dîsa ya dewleta Gurcistanê ye, bira Ermenistanê ye. Wergerandin mamosta bibûra. Ewa ne wergerandin, helbestê min tê de çûne. Ya Belê, belê, belê. Erê. Ewa walger e. Ewa cara yekemîn nava 30 salî de ewa pirtûka nivîskar û helbestvanê Ermenî yê ku derbarê Kurda danin min welgerandiye zimanê Kurdî dewletê weşandiye. Yektiya Nivîskarê Ermenistanê îsal weşand. Kerê. Ya dinê Ewa jî ya Elîxanê Memê Remezî. Ya Elîxan mir çû Remê lê ewa wî ma. Min pirtûka wî amade kir û weşand min got biranda nebe. Gelek in. Ez kîjanê bêjim ewa ya Elîxanê Memê ye. Ewa Elîxanê Memê nava helbestvanê Ermenistanê de yekî mîna Rahmetiyê Fêrîkê Ûsiv Şikoyê Hesen wana kêmtir nîbû. Zor nivîsî evî heta bi ordena dewletê ya lê Serekkomer de hate rewakirinê Elîxanê Memê. Min nehişt Ew wî helbestê wî bimînin. Min da weşandin, gele jî çûm, hatim, vir da wê da me ewa jî dane weşandin. Belê, em werin em werin li ser naverokê, naverokê. Ya go li ser xelek wesat taybet û cihê dilêşiyê bi rastî yanî ê go te li ser kar û xebatek ew kiriye. Ew xelkên me yanî ew Êgo ew Kurdên min ê Êzidî êgo Belê, belê. îro belê ew Erê ev dawiya wextê Sovet hate rixwendin birêz eskerê boyik min re telefon kir got zanî çi bûye got. Got bira civînek diçe rewşenbîrê Kurd yekê jî bernadin. Ewa wî teherî bû. Hinek digot vî wextî heta 10 sala jî min rewşenbîra re digot, min digot ewa ji destê Kurdê ola xwe de êzdî nîne. Ewa tiştekî siyasî ye, destê dewletê ye. Yanî destê dewletê de. Kê bûn dewletê? Wî wextî ewa berê pêşin wextê hêla Sovyet bû Galîst Galoyan hebû sekretarê Partiya Komûnîstê Ermenistanê bû. Vana da ewa tişta gelek yanî ewa gelek hûr e ez naxwazim wekî yanî çi bi çi teherî bêjim. Vira hila pirtûk pirtûkene 200 salî berê ev plan hebîye wekî êzdiya ji kurdîtiyê biqetînin. Êzdiya têr nebû na jî diçine nav kurdê me yî Zaza, Dêrsimê, kanser re didin eynî têne vira nav def û dewatê me, van lîstikê me, van awazê me heldidin divin Dêrsimê a divê hunermendin xwe ne kurd in. A vî terîse vira jî ev wextê min got 100 sal berê ev plan hebîye pirtûk hene. Ez ber xwe navêjim tê de dinivîse dibêje em ça bikin wana cuda kin. Yanê ez tenê wa fehm dikim. Eger dijminê me yî hov yê mîna Ereba yê mîna Tirka yanê mêranî sîng didine ber sîngê me divê Kurdî ey te bikujin. Tu Kurdî ez nayêlim tu bibî dewlet. Lê piştê wa me naxin. Avira hinek nijadperest hene ne hemû Ermen nijadperestê Ermenî eva kirinê destê wan bû eva çend hev Kurdê me yê ola xwe de êzdî kişandine cem xwe û himberî me rakirin. Û heta niha jî eva tişta diçe û bela bû. Ev tişt heta derkete Şengalê. Şengalê jî hinek hene dibêjin em ne Kurd in. Vê rojê hema ser Facebookê yek dinivîse divê. Kekê Miraz, apê Miraz bes nîne te xwe Kurdîtiyê girtiye. Min got law xwe Kurdîtî ne ewa kirase ez xwe bêxim bavêjim. Ez Kurd im divê ne Kurd im. Ey bêjim ya çi me lê. Ewa tiştekî dijminayî ke gelek xirab hemberî Kurdîtiyê diçe dixwazin Kurdîtiyê pîre pîre kin ez bêjim. Ev bona çi jî dikin? Çavê wan ser Bakur e. Bakur divên axa me ye. Heta divên Hevlêr axa me ye. Heta divên Washington axa me ye. Ev nijadperest. Û gelek Kurdê me yî hola xwe da êzdiye bê bêaqil vana didine xebate wana jî ber wan direqisin. Ez vê dikarim bêjim. Kîja hevî hev dibim yanî ez aciz jî dibim wextê vana eva ev dikim. Vira ez bêjim me karibû Mentîqa Elegezê kî derê 11 gundê Kurdê Êzdî ne. Em ro miro navan de digeriyan, me civîn dikirin, me digot şaş nebin, ewa dijmin e, dijminekî hov e, me dixwazin parçe parçe bikin. Lê me navdeştê de nikaribû ev xebat bikira. Çima? Mesela gundek ya 200 mal Ermenî bûna, nav de 20 mal Kurd bû. Me nikaribû vira xebata wisa bikira û bi giranî yê navdeştê ketine bin bandora nijadperesta de. Ev bûye. Belê. Ya dida jî ez wî jî bêjim. Dewlet em diçûne cem dewletê, dewletê digot ev pirsgirêka ve ye navxwe ye. Me digot erê pirsgirêka me ye navxwe ye. Lê parlamento çima Êzdiya ça neteweke başqe nas ke, neteweke cuda nas ke. Wekî pirsgirêka Kurda ye, ya me ye nav xwe ye. Parlamentoyê de na du parlamenterê me hene, yek bi navê Êzdîtiyê ye, yek jî birêz Kinyasê Hemîd e, Yalê me ye, yê Kurdîtî ye. Çi bêjin? Mixabin, mixabin. Erê. Namek bo me hatiye ji xwişka Hêja Guher Memo dibêje her bijî birêz Merezê Cemal. Ew siyaseta Ermenî dibe di nav miletê me de bê eşkerekirin. Belê. Xwişka Vêman. Em werin ser birînê xwe. Kewera civaka Kurd hatiye îdeolojî kirin û her wisa mîdya jî mixabin. Li gorî wa deng nayê te xwişkê? Deng tê wa birêz Bêman? Deng pir qut dibe. Belê. Belê ez ê dubare bikim, ez ê dubare bikim. Min got em werin li ser birînê xwe. Civaka Kurd hatiye hatiye îdeolojî kirin. Mixabin wesa mîdya jî. Îro roj em gerekî avakirina civakên sivîl yanî ji her rojî bêhtir bi rastî. Ji bo em dûrî propaganda û berjewendiyên partiyan bikevin ê ku me nekokiya navbera me de çêdikin. Hûn wek jinek Kurdî çalakvan di vê mijarê de hûn çi dibêjin yanî? Deng hate vê menxe? Baş. Deng pir xwe min qet nizanî mijar çi bû. Cardî ez ê dubare bikim. Min got civaka me mixabin ye. Civaka me hatiye îdeolojîkirin. Û her wesa mîdya jî, mîdya me ye Kurdî jî. Li gorî li gorî wa ne gereke em bal bi avakirina saziyên civakên sivîl biçin ye. Ji bo em dûrî wan berjewendî û nakokiyên wan partiya bikevin yanî hûn wek wek jinek çalakvan hûn çi dibêjin di vê di vê mijarê de di vî warî de? Dixuyê pirsgirêkin gel xwişka Vêman hene? Vêman Xan? Belê kerem ke yanî deng gelek qut dibe qet Hêvîdarim hêvîdarim ew hevalên me yê kontrolê heger pirsgirêkin hebin çareser bikin. Ez ê cardî belê min got civaka me ya Kurd hatiye îdeolojîkirin mixabin yanî her wesa mîdya Kurdî jî yanî îro ne gereke em em bel bi Ez nizanim hevalê me yê kontrolê ez hêvî dikim wê pirsgirêkê çareser bikin. Kekê Abdulbaqî kekê Abdul. Ne ne me me pirsa min ew bû xwişkê min got civaka me ya Kurd hatiye îdeolojîkirin bi tevayî civaka Kurd. Belê. Ew hêvîdarim hevalên me yê hevalên me yê nezanim keke Abdel kekê Abdulbaqî li kontrolê pirsgirêkên gel me hene. Ez barim niha dengê te baş e. Baş e xwişk ez ê car dî dubare bikim. Min got ew civaka me ya Kurd bi tevayî hatiye îdeolojîkirin. Her wesa mîdya mîdya me jî a Kurdî yanî. Gelo îro em ji her demî bêhtir ne gerek hewceyî avakirina civakên sivîl bibin yanî ji ber ku em ji wan berjewendî û nakokiyên wan partiya hinekî derkevin ye. Wek jinek çalakvan di vî warî de hûn çi dibêjin eger deng hatibê te? û mixabin em ê bal bi kekê meraz ve biçin ta deng serast bibe kekê meraz hûn wek nivîskar helbestvan yanî we pir em ê lêborînê dixwazim Vêman Xan em ê bal bi mamosta meraz biçin bi hêviya ge deng hinekî çareser bi serrast bibe li gel wa. Mamosta Meraz we nivîskarin pir navûdeng û hêja hebûn yanî mîna Wezîrê Aşo, mîna Amerîkê Serdar, mîna Ferîkê Ûsif. Îro roj pirsa min ew e we kî heye nivîskar ê min ê Naka Ev Amerîkê serdarî rahmetî bû, nû evê Elîxanê Memê bû, ez bûm yekca nivîskarê Ermenistanê de. Niha gelek hene dinivîsin, diafirînin lê niha her yek jî diafirînin wek ça rahmetiyê Xaçatûr Aboviyan nivîskarê Ermeniyan gotibû her kurdek helbestvan e. Îro merî ça bêje, yê ku wekî resmî nehatine naskirin yanê pirtûkê xwe dernexine, gunda da wan dera diafirîn. Nivîskarê dî neman. Nivîskar vira tu hûn eskerê boyî, birêz eskerê boyî nas dikin, zor nivîskar bû, zor helbestvan bû. Gişk çûn, Tosne Reşîd çû, kes nema. Na yektiya nivîskarê Ermenistanê de tenê ez mame Kurd. Yê dinê jî hinek jî hene nuha dinivîsin ewna jî dixwazin ça yektiya nivîskarê Êzdiya weke dewre ê ça bêjim wekî hene. Wekî îsa ne tune ne. Ewna bo min cem min tune ne nizam. Dibe Ermenistanê yek du hebin. Ewa me peywendiyê me tewon tune. Belê, dest xweş em heger zehmetî nebe em helbestekî dudoyê wa guhdarî bikin hêviya ge xwişka ve men ew problemên teknîkî li gel çareser bibin. Ewa têkilma bû em kêfxweş in. Em ê bixwînin. Cem we jî ew pirsgirêkên hene. Dibe em lêborînê dixwazin. Ana bi rastî ez nizanim ne li gel me ye li gel we ye em lêborînê dixwazin. Lê dengê min pir baş e. Belê. Fermo ke mamosta Meraz em ê guhdarî li te bikin. Erê elo eva yeke nizam çi kîjan ê bixwînim yeke şoreşgirî bixwînim yanê ew ê bixwînim. Banga banga min banga min ger berdest bê. Yan jî banga min helbesta heger banga min banga min sekin çiyayê Kurdistan. Belê, belê, belê. Heger berdest be, eger nabe jî belê. Eger zehmetî nebe. Heye, heye, were cem min heye, berdest e. Belê. Ê ku da here. Banga misekin çiyayên Kurdistan. Serî bilind kin, bigirin dîlan. Gelê te rabû, wa bû serhildan. Zincîr qut kirin, heşiyan heb zîndan, rêberiyê dikin lawên şoreşvan, lawên şoreşvan. Sîleh rakirin xortên qereman. Va çûne herbê li çiyayê Botan, dîrok xemilî bi efatiya van, kanî herikîn xwîna şehîdan. Bayê azadiyê tê li her deran, tê li her deran. Hûn çiyayên Kurda dîroka zêndî, navê xwe bêjin bi serbilindî, vekin dîroka Kurd û Kurdistan ku hezar salan maye bindestan. Çiya gotin. Ey gelê Yezdan lavên tebîetê, ro li ser ve ye felek zulmetê, kişiyan ewrên reş va sayî dertê, em pêşmêrê ve rojên xîretê, rojên xîretê. Navê min Cûdî, ez çiyayê çiya me. Navê min Dêrsim, varê Zaza me. Navê min Agirî, kela mêra me. Navê min Gabar, tam gerîla me. Navê min Qendîl, varê şêra me, varê şêra me. Lê ez Zagros im, bavê Hemiya me, dîroka Kurd im, şadê Kurda me, şadê zemanê qetlîama me, şadê rojên xas, şer û cenga me. Dîrok me dizîn, şadê ezma me, şadê ezma me. Lê ez Lê ez Şengal im, bedenam laliş, heca êzdiya me, xevna şerva me, dîn û dîrok im, sonda kurda me, nedîra roj im dergê roholat, warê şîxadî qevl û beyta me, qevl û beyta me. Lê ez Lê ez Sîhan im, xwişka Hemiya me, nevîya Keyûsrev, Mala mada me, xeca zerî me, keça kurda me, dijmin ez birim, bêstar ma me, bêstar ma me. Xwişk û birên min, hûn şêr egît in, varên rizgar kin, min bindestan e, min bindestan e. Min zûr herekol çiyayên spî reş, bam dane hevdû, bengzê xwe ye geş, go gelê madî bira me nalin. Ev e şervan in, em jî mertal in. Rojên şer û ceng em ne betal in, em jî heval in. Lêxin lawên Kurd fedayên welat. Hûn şêr egît in, em vera qewat. Bes e Kurd bigrîn bi dilê şewat. Ev dilbirînên macir bêxebat. Ji bo Kurdistan bûka Rohilat, bûka Rohilat. Dest û hest xweş bin. Vêmanxan pirsa min ew bû mixabin hinek pirsgirêkên teknîkî hebûn min got civaka Kurdî yanî min got em ê werin ser birînê xwe. Civaka Kurdî tevayî hatiye îdeolojî kirin û her wesa medya jî. Vêca pirs ew e min got em ne gereke bal bi dezgehên sivîl civaka sivîl biçin yanî û dûrî propaganda û berjewendiyên wan partiya ê ku me ji hev cuda dikin yanî biçin. Wek xanimek çalakvan di vî warî de hûn çi dibêjin fermo? Dîsan deng pir qut bile ez naverokê têgihiştim. Mixabin tu dixwazî ez ê dubare bikim cardî. Hûn dixwazin? Bar me ez têgihiştim. Ser îdeolojîkkirina civaka kurdî û medya kurdî jî hatiye îdeolojîkirin. Mebesta te ew bû ne wisa? Belê û em gerekî em gerekî yanî îro roj gelo li gor wek jinek çalakvan em ne gereke em bel bi bi civakên civakên sivîl biçin avakirina civakên sivîl ji bo em ji dûrî wan propaganda û berjewendiyên wan partiyê ê ku me ji hev cuda dikin yanî em biçin. Fermo. Belê, rast e mixabin îro civaka kurdî bi giştî hemû bin bandora partiyên siyasî de ne. Mejiyê kurdan wisa hatiye dagîrkirin ji aliyê partiyên kurdan ve ku êdî kurd tenê li gor partî, serok û îdeolojiyan tevger dikin. Ev rewşe wisa li kurdan kirine ku kurd nikarin bi xwe hizir bikin, xwedî hizir û bîrên xwe yên taybet bin. Yanî wisa li kurdan kirine êdî tenê li gor vê partiyê, vê serokê, vî kesatî tevger dikin. Bi heman şêwaz li medya kurdî jî hatiye kirin. Pir giring e taybet jî li diaspora. Ew derfeta kurdan gelek heye, ew hêza mirovî jî heye, me bi hezaran pispor, şareza, zana, em bêjin mamoste, profesor di buwara cuda de hene. Evane divê bihêne wek bêjim bi rêxistinî dezgeh û saziyên xwe ava bikin. Dengê min tê? Belê deng pir xweş tê. Belê. Divê ev hêza mirovî ya Kurdî taybet ji çîna rewşenbîr, hunermend, çalakvan evane divê bi rêxistinî bi dam û dezgehên sivîl bê layen ser bixwe li hev kom bibin û di warên cuda cuda de saziyan ava kin û bi taybet jî îro di warê medyayê de mixabin dîsan jî di warê medya de her aliyekî de bin bandora partiyên siyasî de ev kenal ya vî partiyê ev kenal ya vî serokê ev kenal ya vî kesayetiye pêwîstiya me bi kenaleke profesyonel yan serbixwe yan neteweyî heye. Lê ku em bikaribin kenaleke wisa jî ava bikin divê aboriyeke pir bihêz hebe. Xwe dewlemend û kesayetiyên me ku em bêjin aboriya we bihêz e ew jî gelek herek hene. Eger tenê kenaleke bi vî şêwazî yê profesyonel serbixwe ya neteweyî ku pirsa Kurdistan bike pirseka cîhanî ez barim ev yek dikare pir bandor ser ser medya Kurdî bi giştî jî bike. Ev medya ku me îro heye ew jî dikarin xwe serrast bikin. Û em hêvîdar in ku ev hêza mirovî ya Kurdan 40 nav xwe yan jî 40 derve bihêne cem hev xwe rêk bixin zî û dezgehên û lobiyên cuda cuda ava bikin. Bi rastî jî îro civaka Kurdî gelek gelek pêwîst e. Îro nêzî sê heta 5 milyon Kurd tenê li diaspora hene. Lê em pir perçe ne. Ka çawa partiyên me perçe ne, em jî li diasporayê pir pir perçe ne. Bi hezaran rêxistinê me hene. Nîne. Ez hêvîdar im, ez bawer im xebatek tê kirin jî ku van rêxistinên sivîl xwe yên Kurda taybet jî li diasporayê hemûya kom bikin û saziyek yan jî sêwaneke netewey ya Kurdistanî li diaspora bihête avakirin. Ez hêvîdar im ev kare bi zûtirîn dem Em hemû hêvîdar in ewa yek namekî ji me re hatiye ji kekê Îdrîs Yîn û dibêje mixabin ev derfeta zêrîn diasporayê milet kes ji wan xwedî dernakeve lewma civaka me jî ber bi hev ber ji hev diçe. Mixabin. Belê. Em ê mamosta Meraz hîn dîwan dîwanê te û helbestê te berdest in. Em helbestek dî heger zehmetî nebe em ê bixwînin û em ê paş re ber pirsîn xwe dî biçin. Serçav. Fermo bê zehmetî. Bahara Zozana. Sosin Zozana tev tev şîn bûne, va dîsa me hat bahara rengîn. Evrê nîsanê gelî girtine, şivan distirê bi dilê xemgîn. Li bin ewra da berpala gelî, kerî belaviye hûr hûr diçêre. Lê jêra kona bûka rûbxêlî kaniya jêrin tê ser mila jê cêre. Lê fêza kona bêrîvan evîn, çav riya şivîn, dil lê dizêre, divê kengî bê danê êwarê, kerî bê zomê, bêriyê bisêwire. Wakî zû rabe li nîvê şevê, tevî evînê xwe hilkeşe fêzê, bi her du destiya lê hembêz bike, çawa şev rojê dike hemêzê. Dixwaze bêje şivanê evîn, dergê evîniyê eger dadaye, varê dilê xwe neke hesretkîn, xem neke lawko kilî digel me ye. Lê besta jêrin tev hûrehûr e, kurikê biçûk horîkê dajo. Mêla wî ser horîk û gelê gayê sor e, naxwast cem şivan bibe duvajo. Cotkar cot dike, ga jî westiyaye. Bi hêrs hêvarze ha dide çêra, kulebe dikişîn li nîv derdixe, gayê xwe dixe nola kafira. Sosin her dera tevtevşîn bûne, dîsa me hatiye bihara rengîn. Evrê nîsanê gelî girtine, şivan distirê bi dilê xemgîn. Bijî. Dest û hest xweş bin. Em ê bimenxen. Xayîn gereke bên şermezarkirin. Di civaka me Kurda de her tim xayîn azad hatine û wesa çûne. Mixabin. Gelo ev gotin ê we ne? Gelo sedem çi ye li gor we? Belê, mixabin ji xwe mijarekî gelek gelek giring e ku em Kurd bi rastî jî kêm li ser diaxivin. Ez xwe gelek bandor dame ser vê mijarê. Ji ber ku yên ku Kurdistanê difiroşin, yên ku xiyanet yên ku ji bo berjewendiyên partî û serokên xwe bi dagîrkeran re kar dikin, yên ku Kurdan difiroşin, yên ku gendelî di warên cuda de hember netewa Kurd û Kurdistanê dikin, mamoste evane gelek in û li her derê jî hene û her roj jî li ber çavên me ne û jiyaneke bê metirsî jî dijîn. Çawa dibe di sala 2021 an de Kurdistan firoş û Kurdfiroş hebin? Ji ber ku mixabin di dîroka me de bav û kalên me tu caran xakfiroş û kurdfiroş, xiyanetkar û cehş siza nedayne. Evane her tim azad bûne. Ji ber wê yekê jî yên ku bixwazin Kurdistanê bifiroşin, yên ku bixwazin Kurdan bifiroşin, yên ku dixwazin ji bo berjewendiyên xwe bi dagîrkeran re kar bikin, evane dizanin ku tiştek bi wan nayê û heya ew dê weke rêber û serok jî bihêne pejirandin ji aliyê hinek xweperestan ve. Bo mînak eger serok û partiyeke siyasî destê xwe bavêje nav Kurdistanfiroşî û xakfiroşiyê de, yên ku li destpêkê piştgiriya wan dikin kî ne? Endam û piştgirên wan e, rewşenbîr, zane û hunermendên van partiyan e û evane bi şanazî jî vê xakfiroşî û kurdfiroşiyê piştgirî dikin. Hinek bi zanebûn dikin bo mînak çîna rewşenbîr û hunermed, belê hinek jî hene ku nezanebûn dikin. Û dema tu bi hemû belgeyan serbingehê rastiyê danî pêşberî wan ku ev kiryarên henê xakfiroşî ye, kurdfiroşî ye, xiyanet e, ve mayîne, piştgirên filan partiyê ne, hûn nizanin, lê ev e taktîkên siyasî ne. Mamoste ez tenê dixwazim bizanibim ev taktîkên partiyên Kurdan yên bê encam û bê bingeh di kengî bi dawî bin. Ji ber wê yekê eger Kurdan bi rastî jî ji destpêkê xiyanetkar, cehş, kurdfiroş û kurdistanîfiroş siza dabayne, îro yên ku Kurdistanê difiroşin jî, yên gendelî dikin jî di warên cuda cuda de, yên cehşatiyê dikin jî dê tirsiya wan. Lê îro mixabin gelek hene, li her aliyekê Kurdistanê hene, li derveyî Kurdistanê hene jî azad in. Heta berpirs in jî, heta serok û rêber in jî. Mixabin. Lê divê civaka Kurdistanê, eger partî û serokên me wan siza nedin jî divê civaka Kurdistanê, miletê me wan siza bidin. Belê, mixabin em çi bikin. Gelek name tên her wiha ji we re jî û ji mamoste Meraz re jî em pir kêfxweş in îşev car dîge hûn me re ne. Em ê ber bi mamoste Meraz biçin. Di sala 2014 de mamoste li gel dostek xwe yê Ermenî nivîskar hûn çûn serdanî Başûrê Kurdistanê û li wê derkê ez bêm wetkariya wan bigihin Bakurê Kurdistanê jî Rojhilatê Kurdistanê jî ew serdan yanî bûyera ew bûyer ya wê li ser we çawa bû yanî cara yekemîn hûn diçûn ber Kurdistanê ve min dixwest belê fermo. Spas. Ez hila zarok bûm. Sala 1961 dema şorişa Kurdistanê dest pê bû bi serokatiya Nemir Mele Mistefa Barzanî, êdî em bûn maşoqê welatê xwe. Em zarok bûn, ber radyo ew em dûr nediketin. Wekî me digot vê Kurdistaneke azad çêbe. Ev xewna min e sala bû, wekî min digot hema qe na carekê herim welatê xwe bivînim. Û derfet min re çêkir, spasiya xwe dîsa didime Yektiya Nivîskarên Kurdistanê ya Tayê Duhokê, Birêz Hesen Silêwanî, ez ez û ev helbestvanê Ermenî Hako Barût em dawetî Kurdistanê kirin. Dema em ê biçûna Em Kurdistana Rojhilat re çûn. Hela em ser sînor bûn, birayê me yê Kurdistana Rojhilat yek Hesen Sucayî pê awtomekîna xwe. Hate ser sînor pêşiya me û em birine bajarê Ûrmiyê. Bajarê Ûrmiyê em gelek gerîn, milet gazî me kir, em dibirine malê xwe yan qedir me re digirtin. Em isa cem in, isa tesîr hîşte sivik bûm. Rast e, Kurdistan bindest bû lê dor berê gi miletê min bû, bi zimanê min diaxivîn. Ewa gelek min xweş hat. Em gelek gerîn sê roja re Kurdistana Rojhilat em man, paşê wana bi xwe em birine em birine ser sînorê Kurdistana Azad Hacî Omiran. Dema em çûn, evê Ermenî wextê hate vira nivîsî divê ez ecêmayê ser birêz Miroz mam. Evî dî wextê nizanibû çi bike. Wextê dî nigê wî kete Kurdistana Azad. Sê pêşmerge hatin em pêşwazî kirin, wana zanibûn. Derbarê me de danbûne wan em kirin. Ev ez çûm me xawîte pêşîrê hev. Mîna birayê xwe yê helal û wana qedrekî mezin me re kir. Taksî jî girtin, her tişt, xwarin vexwarin. Şofêrê me yekî dengbêj bû heta Dihokê kulam got. Gelek baş bû. Em lêdan çûn ya balkêş zanî ez qurtlayî bêjim xulase gelek ca ev herêma Dihokê em gerandin çûme şikefta birîndara kî derê ku wekî salê 1960 Mela Mistefa Barzanî pêşmergê xwe ve bi qeremanî şer dikirin wê derê ev şikefta birîndara Ciyê birîndara bûye, vira birîndar emelet kiribû. Gelek ciyê dîrokê ez gelek gerîm lê ya here balkêş hebû sibekê ez rabûm kek Hesen Silîvanî hat. Hat got were were em ê îro jî te cîkî da bibin. Min got hûn ê min ku da bibin. Lê ez vatê Duhokê bûm. Axaftina Duhokê dewakî kal bavê min yê Bedînanî bû. Qe min re tiştek jî zemen e çi terî wan diaxivî ya jî hema wê terî min wan re diaxivî. Erê ez ez avtoyê şiyar kirim otomobîlê ez bûm. Ev helbestvanê Ermenî bû. Yek jî Behriyê Balayî rehmetî helbestvan yê Ermenistanê bû, koçberî Qazaxistanê bûbû. Ev bû û Hesen Silîwanî bû. Erê em bûn niha qos. Belê. Em lêdan çûn nîvê rê Hesen Silîwanî gote got kek Miraz qete Jiyana xwe da tawan kirine. Ev pirs da min, min jî ku min çi tawan kirine nayê bîra min, min çi tawan kiriye. Heval bi lê nêrîm, bi got keko merî bê tawan nabe lê tawanê min nayêne bîra min. Xwedê rastî jî tiştekî ça qewateke esmanî bihata. Wextê em çûn ser milê rastê gere biziviriyana min dît Lalişa Nûranî mîna stêrkekê hate xwendin. Got em te dibine bira Lalişa Nûranî te bibin tê hê gunê xwe efîkî hîn jî bibî êzdîkî rast. Biku bi dey nekire peya bûm rojnamevan hebû bira hate pêşiya me pêşwazî kir. Tiştekî so balkêş bû. De binêre ez ola xwe da êzdî bûm. Kek Behrî Misilman bû. Hakob Harût Xrîstiyan bû yanê Mesîh bû. Evan jî wek min dua di rojgehê xwe kirin. Paşê yek pêşiya min ket ev rojname nisa dikişîne evan ciyê ev çûm kaniya zimzimê kaniya zimzimê min destê xwe şûşt çavê xwe şûşt Herê gunê xwe jî dilê xwe de tînim her riyê xwe min çi kiriye çi nekiriye. Ez derketim a got nazedî gunê gunê te tine got. Îro şûnde got guna neke. Erê Xwedê heçim ez bêjim min Kurdistanê de ça şîrê dayika xwe bîr kir. Zanî bindestî hûn jî na hinek Ewropa dimînin ciyê din dimînin bindestî ez Swêdê de mezin bûme min bindestiya fîzîkî nedîtiye lê bindestiya wextê tu ser axa xwe nînî rastî çi jî bikî bindestî. Belê. Bindestî. Lê ser axa xwe merî bindest be. Tu zanî tu ser axa xwe yî. Kes nabêje te ev axa min e were rabe here. Belê. Ew bandorek ser ya ez kêfxweş im. Kurdistanê bû. Cemaet Bînerekî me gelek nama bi rastî tên ez lêborînê dixwazim em nikarin hemû mamostekî Îdrîs Sîno dibêje mamosta dijminê me yê yekem nezanî û paşverûtiye belê mixabin vê man xem kam werin hewldanên we hene di warê nivîsê de ez neşaş bim romanek jî we amade kiriye her wiha jî projeyên we di di siberojê de yanî ew jî hene di warê wergerê de ew wêje û bi zimanên nervîcî hûn wergirin bel bi kurdî ve hinekî ji me re li ser wan biaxivin bê zehmetî ferman. Belê rast e. Ji xwe sala çûyî diviyabû me romana bi navê Çiyalal dibin. Ew sê sal bû, nêzî sê sal bû min û mamostayê xwe Zeynel Abidîn Han li ser kar kiribû ku mixabin sala 2020 de mamostayê min wefat kir. Dilovanî Wekî min got ew sê sal bû me li ser kar dikir û hîna nehatiye çapkirin. Em hêvîdar in ku di meha duduyan Gelek spas dikim. Ji bo min bi rastî sala derbasbûyî salekî gelek gelek giran bû. Ji destdana wî tiştekî gelek gelek giran bû ji bo min. Lê xebata wî dê berdewam be. Heya min sax bin xebata wî dê her berdewam be. Wek min got ew sê sal bû me li ser kar kirî. Par me dixwast çap bikin lê paş dema wefat kirî mixabin nehate çapkirin. Lê îsal em dixwazin di meha duduyan de li salvegera wî de Em hêvîdar in ku bikaribin bihête çapkirin lê em nizanin. Di warê wergerê de hinek hewldanên we hene di warê wergerê de ji zimanê Norvecî ber bi Kurdî ve veguhestin. Belê. Rast e. Ne tenê Norvecî ew taybet jî ji bo zarok û ciwanan niha bo mînak me romanek nîne ya zarokan yan jî ya ciwanan ne belkî Kurdan jî nenivîsandine û yên biyanî jî nehatine wergerkirin. Ez vê yekê dixwazim bandor dame ser taybet yên Îngilîzî û Norvecî wan wergerîme ji bo Kurdî û hinek nivîsên zanistî yên Soranî jî hene dixwazim wan jî bikime Kurdî ew jî me dest pê kiriye jî her wisa ew Lêkolîn û nivîs û gotarên zanistî û dîrokî hene yên bo mînak ji zimanê Norvêjî û Îngilîzî, Swêdî, Danîmarkî ez dixwazim van jî hêdî hêdî wergerîme zimanê Kurdî. Her wisa min par romanek jî bi dawî kiriye ew jî li ser dagîrkerên Îranê ye û keçeke Seqizî ye ji Rojhilatê Kurdistanê ye bi dawî hatiye lê hîna kar û xebat gelek ji ser maye. Ez li ser kar dikim kengê bê belavkirin jî hîna ne diyar e bi rastî. Hêvîdar. Lê di karê nivîsî de ez niha gelek dixwazim di karê nivîsî de xwe pêş bixim ji ber ku mixabin di dîroka Kurdan de arşîvkirin pir lawaz bûye. Ez dixwazim êdî nivîsên me Kurdan di aliyê zanistî û lêkolînî de zêdetir bibin. Hêvîdar im serkeftî bî xwişka hêja. Mamoste Maraz zimanê me dayikê diçê ber bi nemanê ve mixabin te wisa nivîsand bû. Ew bûye zimanên xitiyara ê kala. Tu dibêjî pê biaxivin, fêr bibin ew man û nemana me ye. Peyama te herwiha a çalakvana me vê me lê nêve di vî warî de ji xortên me re ji ciwanên me re çi ye? Pirsek hevbeş navbera we her dike de ez em ji te dest pê bikin fermoka ew gotin ê te bûn ser rûperê xwe parve kiribû cihê xemgîniyê bû ferman. Ez bangî van civanê me dikim yên rojên me îroyîn. Ev baş dizanin. Em hero dikin qîrîn, dikin gazî, serxwebûn, ê lê serxwebûna welatê me bira bizanibin dûr û dirêj e. Ew ne îro ye, ne jî sibê ye. Welatê me çar parçe ye. A referendûm wextê Kurdistana Azad dabû Mîna perraniyê gura Faris yalîkî hatin, Tirk yalîkî hatin, Ereb yalîkî hatin, nedîştin wekî ku hema parçekî Kurdistanê serbixwe be. Serbixwebûna me ça tê? Bi dîtinê xwe ez dibêjim. Ez Kurdê bi taybetî Kurdê me yê Bakur re dibêjim. Ez wan dipirsim ev kîjan Tirkî hat derê wan xist kete mala wan got mala xwe de bi zimanê xwe neaxivin. Ne hinek jî merva wa girêdaye. Serxwebûnê dixwazî tu wakî em a bira Kurdê me Kurdistana Bakur hemû zimanê xwe xeber din bazara da şînê xwe da şayê xwe da ê nava şev rojekî da vê Tirkiya bibe Kurdistan vira nêzîkî 30 milyon Kurd e ne sê Kurd in vira. A wekî xîreta wan heye, azadiyê dixwazin, serxwebûnê, serxwebûna me, azadiya me ziman de tê. Zimanê dayikê. Ez vê dikarim bêjim. Ez ê tenê bi îzna te birêz Xoşûd. Ez ê helbestekî jî bona zimanê xwe yeke kurt bixwînim. Erê yanê ziman Ziman qulbe ye. Merî qe bê ziman. Min eva danî kî derê jî. Ez ê tiştekî bo te bêjim mamoste Merez ez zanim tu îro pir kêfxweş î ji ber di hevpeyvînê xwe de yanî kêmanî tu sê çixara divexwî îro me me hişt tu xwe ji bîr kî qet te çixara nekişandiye. Ez ev dikim ber xwe didim ya cixare. Zimanê min ser zimanê bixwînim. Xwedayê mezin anî ser ziman navê te yî xweş. Tu ê tim bijî qurne û dewran ji hemiya re nas. Hemiya re amin, hemiya re helal wak dayik esas. Tu çem û kanî, dîn û îmanî, zimanê xanî. Hetanî sax bim ez te bernadim, ez cev tu kanî. Tu wek çîrokî him zûgotinokî qevl û beyta min. Zarê destana, xemla romana, beng avaza, reng avaza min. Bedev û nazî, kilam awazî, tu peyva min, wirgekî hecî, bo min text tacî, zarê kurmancî. Her her deng her dinê bê temen dirêj bê Vêman xan ka em li te guhdarî bikin ji bo wên pirsa me. Ferman. Belê bi rastî mamosta Mirazê Cemal tu her hevî gotinê te gelek gelek xweş in û hizir û bîrên me jî wek hev in. Tenê ez tiştekî di gotinê te de li gel te nebûm li gel wan Kurda jî nînim yên ku dibêjin zimanê Kurdî ber bi mirinê ve ye. Ez gelek cara dibîzim ji Kurdan dema dibêjin zimanê Kurdî ber bi mirinê ve diçe. Rast e ev 100 sal e zimanê Kurdî qedexe ye ji aliyê dagîrkeran ve. Lê zimanê Kurdî her zindî maye. Belê em dikarin bibêjin ku zimanê Kurdî nehatiye pêşxistin di warên cuda cuda de. Lê ne li ber mirinê ye. Îro bi milyonan Kurd bi zimanê dayikê diaxivin. Li aliyê Kurdistanê ya li jêr dagîrkirina Îranê zêdetir ji 12 milyon Kurdan bi zimanê Kurdî diaxivin. Li hikûmeta Herêma Kurdistanê nêzî 5 milyon Kurd bi Kurdî diaxivin. Li aliyê Kurdistanê li jêr dagîrkerkirina Tirkiye ve bi milyonan Kurd pê diaxivin. Aliyê Kurdistanê li jêr dagîrkirina Sûriyê bi milyonan Kurd pê diaxivin. Her wisa li Qefqas bi sedan hezaran Kurd bi Kurdî diaxivin. Li diaspora jî bi hezaran Kurd pê diaxivin. Ji ber vê yekê em nikarin bijîn zimanê Kurdî li ber mirinê. Wekê din jî di dîroka Kurdistanê de tu caran qasî îro berhem bi zimanê Kurdî nehatine nivîsandin û tu caran qasî îro medya bi zimanê Kurdî nebûye. Îro bi sedan kenalê Kurdî hene, bi sedan rojnameyên Kurdî hene. Berê bo mînak tenê govara Hawar û Kurdistan hebûn, lê dîsan zimanê Kurdî hate parastin. Îro bi hezaran e. Rojane jî berhemên nû dihêne derxistin. Belê em dikarin bibêjin ku zimanê Kurdî di biwarên cuda cuda de nehatiye pêşxistin. Bo mînak di biwarê felsefe, civaknasî, deronnasî, bîrkariyê, zanistî, lêkolînî, mirovnasî, siyaset, fîzya û gelek gelek biwarên din de. Eger egera sereke jî ji xwe dagîrkirin e, wekê din jî pêşxistin hem ji ber dengê min tê. Tê tê erê baş e. Belê egera egera sereke jî wek min got dagîrkirin e ku dibistanên. Dibistanên Kurdan nebûne di nav welat de, zanîngehên Kurdan nebûne, dezgeh û saziyên ziman di nav welat de nebûne. Lê li aliyê din jî çîna rewşenbîr, nivîskar û hunermend yên Kurdan bi zêdebarî bi zimanên dagîrkeran dinivîsin yan jî bi zimanên biyan. Me bi hezaran belkî belkî bi sedan profesor, zana, lêkoler, civaknas, mirovnas di biwarên cuda cuda de hene. Erê ka berhemên wan bi zimanê Kurdî. Derfeta me heye ku em zimanê Kurdî di her biwarekî de pêş bixin ji ber ku ew hêza me ya mirovî heye. Divê taybet li diaspora xebatek bihête destpêkirin ku vê hêza mirovî kom bikin û zimanê Kurdî di van biwarên cuda cuda de pêş bixin. Her wisa Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî dikare vê yekê bike. Yan jî em dê bi rastî jî li pêşerojê şermizar bin gel nifşa nû dema em roja ne ji wan re dibêjin divê hûn Kurdî baxivin baxivin lê sibe mezin bin jî di van biwarên cuda cuda de eger bixwînin berhemek berdestê wan nîne. Di van biwarên cuda cuda de mixabin Kurd Kurdî zimanê Kurdî gelek lawaz maye. Em neçar in di van biwaran de Kurdiyê pêş bixin. Ew jî bi taybet jî li ser milê rewşenbîra, hunermenda, çalakvana, siyasetmedara me. Dest xweş em jî Saet xweş, saet xweş. Hêviyê tu me jî mezin in kesên wek we bi rastî û em kêfxweş in û şevbûyerkek pir xweş bû Mixabin em ber hêdî hêdî em ber bi dawiya xeleka xwe diçin destê me ji wan nabê. Ez spasîk taybet ji karmendê me yê got rêveberiya wekî teknîkî dikirin mamosta Ebdulbaqî Huseynî mamosta Ebdal zehmetî ew jî me re kişandin destê wan sax bê û cardî ez dubare dikim gelek gelek ez kêfxweş bûm bi mêvaniya we bi navê xwe û herwiha bi navê Yekîtiya Giştî Cardî a nivîskar û rojnamevanên Rojavayê Kurdistanê û hêvîdar im di xelekên dî de jî em karibin we bikin mêvan. Bimînin di xêr û xweşiyê de.